ئەمێ هەر بەحسا گرتن و بنپێکردنان بکەن گرافیکێک هەیە ڤیدیۆڵێک هەیە کونها هاتیە ئامادەکردن لەسەر بنپێکردنên ku li serêkaniye û girê spî hatine encamdan ez ê ji we re pêşkêş bikim rêxistinên mafên mirovan bi taybetî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê raporek divê derbarê de belav kirine ku ji aliyê hêzên artêşa Tirkiye û grûpên çekdariyên ser bi wê ve ku li navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ne binpêkirin têne encamdan. Kopiyek ji van amaran geheştiye destê tora medyayî ya Rûdawê niha biriya vîdyoolekê ez ê behsa wan hejmar û amaran ji we re bikim. Li gorî amarên ku di rapora rêxistina mafê mirovan ya Cizîra Rojavayê Kurdistanê de hatiye ji nehê cotmeha sala 2019 heta nehê cotmeha sala 2021 wate di 2 salên derbas bûyî de li navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê gelek binpêkirin hatine encamdan. Qurbaniyên êrîşa bi navê Operasyona Kaniya Aştiyê weke ku Tirkiye bi nav kiriye ku nehê cotmeha sala 2019 navçeyên serêkaniyê û girê spî di encam de hate dagîrkirin 429 kes bûne qurbanî. Ji wan 64 zarok bûn, 136 kuştî hebûn, 293 kes jî birîndar bibûn. Ev tenê binpêkirinên ku di cotmeha 2019 de di encama dagîrkirina serêkanî û girê spî hatine tomarkirin. Li gorî heman amaran bi dirêjahiya sala 2020 li navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriye 39 kuştî hebûn di nava sivîlan de. Çar ji wan li ser sînor bû di dema ku hewl didan sînor derbas bikin. Bi taybetî sînorê di navbera Rojavayê Kurdistan û Bakurê Kurdistanê de gelek caran dema ku welatî hewl didin sînoran derbas bikin têne armanjkirin ji aliyê cendirmeyên Tirkiye ve. 12 kes jî birîndar bûne ku du ji wan li ser sînor birîndar bûne. Her di 2020 de ku di nava qurbaniyan de zilam û jin û zarok jî hene di encama teqînên cuda de 35 kuştî hebûne, 133 kes jî birîndar bûbûn. Di encama topbarankirinê de 11 kes hatine kuştin, 45 kes jî birîndar bûne. Wekî din jî di heman salê de 107 kes hatine revandin. Di sala 2021 de eger em behsa binpêkirinan bikin, binpêkirin rana westabûn her berdewam bûn. 10 kes bi armançkirina artêşa Tirkiye hatine kuştin ji aliyê wan ve hatine kuştin. 8 kes di teqînên cuda de canê xwe ji dest dane, 36 jî birîndar bûne. 22 kes bi topbarankirinê de encama topbarankirinê hatine kuştin. 48 kes jî birîndar bûne. 6 kes li ser sînor hatine kuştin û 33 jî birîndar bûne bi taybetî dîsan sînorê di navbera Bakurê Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê de. Em behsa êrişên dronan bikin ji ber ku di îsal de ev cureke nû derketiye li Rojavayê Kurdistanê ku Tirkiye bi dronan otomobîlan yan cihan dike armanc. Di encama wan êrîşan de 6 kes hatine kuştin, 5 kes birîndar bûne. Bi sedema şer û pevçûnên navxweyî di navbera grûpên çekdar de ku çêdibin, 30 kes hatine kuştin, 5 jî birîndar bûne. Her wiha 117 kes hatine girtin, 25 kes jî hatine revandin. Di nava wan hemû qurbaniyan de ji xwe zilam, jin û zarok jî hebûne.